Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rûmetdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro wê li ser rola peymana civakî di paşeroja Sûriyê de. Gelo çi mebest ji îmzekirina hevpeymana civakî heye? Çi prensîpên ê herî giring di navaroka hevpeymana civakî de hene? Gelo ta kîja radeyê dê hevpeymana civakî bandorê li ser paşeroja Sûriyê bike? Gelo ta kîja asteyê rola parêzeran di aliyê pêkanîna hevpeymana civakî de hebû? Gelo bandora peymana civakî wê li dadgehan wê hebe an jî ne? Di çarçoveya vê mijarê de û bo bersivdana van pirsan û pirsne din em ê mêvanê xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamoste û parêzer Kawa Fatimê. Mamoste tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li we be sax bin. Marosa mamoste Refîq Îbrahîm nivîskar û rojnamevan. Mamoste em gelekî dilxweş in beşdariya te jî di vê xelekê de. Hûn jî nav xêrê de bin. Belê mamoste Kawa em ê ji destpêkê ji ba te. Ji aliyê mafperwerî ve gelo çi armanca em bibêjin a sereke ji îmzekirina hevpeymana civakî heye? Tamam. Hevpeymana civakî di esasê xwe de girêbesteke nav civakê de û hemû pêkhatiyên civakê gire bigire nava xwe. Ji bo Hugo mafê her kesî di vê hevpeymaniya civakî de ji bo siberojak rêvebirî û dewleta Sûrî her kes cê xwe bigire û mafê wî parastî be. Wek em zanin 2014 15 hevpeymana civakî li Rojava Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê hat damezrandin û rêvebiriya xweser heta van salê dawî yanî heft sal heşt sal li ser vê hevpeymaniya civakî xwe bi kar kir û xwe bi sazî kir û xwe bi rêve bir. Piştî heşt sala ji tecrûbeyên rêvebiriya xweser û piştî xebateke dirêj ji alî şerê dijî terorîzmê û parastina herêmên. Belê mamoste mamoste ana bibêjin wek peymana civakî. Peymana civakî mebesta wê gelo siyasî bû yan jî bêhtir jî bi aliyê hiqûqî mafperwerî ve girêdayî bû. Ta ku kariba ta kîja radeyê van pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê Rojavayê Kurdistanê ku bi hevkar bike. Wek em dizanin hevpeymana civakî di naveroka xwe de hatina endamên civakê yan civakekê bi hemû pêkhatiyên xwe gava tên ba hev û vê hevpeymaniyê datînin mafê her kesî tê de hebe hemû gela hemû mileta hemû ola hemû pêkhatiya zimana ku mafê wan parastî be evaya di fiqhê hiqûqa navnetewî de jêr dibêjin destûr. Ev destûraya ew xwe peyameke siyasî ye û peyameke qanûnî ye. Mamosta Refîq ana bibêjin wek di aliyê mafperwerî de wisa hinekî mamosta Kawa li ser axivî em bêjin wek prensîpên ê herî sereka û giring ku wê bandora wê di seberoja Sûrî de hebê li di girêbesta civakî peymana civakî wî çi hene bêhtirî? Ji xwe wek em zanin hevpeymana civakî bi rastî jî hacetek em bêjin girîng hebû ji bo gelê mentiqê ji bo yanî mentiqe bê birêvekirin di nahiya vê peymana hevpeymana civakî taban civînin çêbûn li ser astê du sala hetanî yanî bi rastî jî ev hevpeymanaya hat musadeqekirin di meha 12 ji xwe hat musadeqekirin yanî hevpeymaka hevpeymana civakî ji xwe li ser îtîmadê dike li ser qanûna hevpeymana civakî a alemî a mafê insana ji xwe di asasê xwe de lewaih. Ê hiqûqê insana jî li xwe digire. Her wiha yanî hevpeymana civakî yanî em bêjin wek em bêjin hacetek mulih bû ji gelê mintîqê got xwe birêv bibe bi rastî jî ji ber vê yekê yanî mintîqa me wek em bêjin Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi rastî di bin gefa de bû, di bin êrîşa de bû, di bin yanî heta bi hundirîn jî wek em dizanin yanî êrîşên dewleta Tirkî Tişrîna borî de gelek bandor lîst û bi rastî jî wek hevpeymanek civakî tune bû bi rastî jî vî gelî yanî astengiyên gel û xedematêk ji gel tê qedimandin û bi rastî jî bê birêvekirin di îdara zatî de ji ber vê yekê yanî ev em bêjin wek yanî girîngiyek di vê peymanê de hat bi rastî jî yanî hemû gelê mintîqê û her wiha em bêjin şuûbê mintîqê li xwe digire. Em bêjin ji aliyê hiqûqî ve mamoste? Yan bêhtir ji aliyê siyasî? Ji aliyê hiqûqî ji xwe em bêjin hiqûqê jinê. Wek em bêjin ser hiqûqê jinê xetek serekeyî di vê hevpeymana civakî de em bêjin hiqûqê xorta ê genca em bêjin ew jî yanî xaleke sereke ye. Her wiha hiqûqê dadwerî, hiqûqê ê em bêjin ê kesayeta, hiqûqê mujtemaata, hiqûqê em bêjin gela yanî maf di nav vê hevpeymana civakî de mafê her kesî tê parastin li gor qanûn û yasayên dwerî. Yanî ev hevpeymanaya bi rastî jî wek destûrek hiqûqî ye. Em bêjin em nikarin bê destûrek bi şekil am wek destûrek dewleta yê. Ev destûra ya ji ber ku qabil e. Tedî wextê di hevpeymanê dibêjin dibê em yanî elemek menî alek menî xas wê hebe û ala li kêleka wê ne wê ala Cumhuriya Sûrî a Demokratî wê li kêleka wê ne hebe. Ji ber vê yekê yanî em em dibêjin şibih destûr e wê bê birêvekirin heta gê destûrek Sûrî giştî çê bibe, destûrek Sûrî am çê bibe, heq mafê gelê Rojhilat û Bakurê Sûriyê û bi taybet mafê Kurda tê de û pêkhatiyên din jî tê de parastî be, wê çaxê yanî mumkin e ev ev qewanînana ev mewadê di vê qanûnê de hatine, di vê hevpeymanê de hatine bên guhertin yanî. Belê mamoste Kawa, aniha bibêjin ta kîja radeyê wê hevpeymana civakî ew girêbesta civakî ku hate îmzekirin û ji xwe di aliyê îmzekirinê de jî beşdariya gelek pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê tê de hebû. Beşdariya wan tê de hebû. Di baweriya te de te kîja radeyê ev hevpeymana civakî wê bandora xwe li guharîna civaka Sûrî bike paşerojê de? Tamam. Wek em dizanin Dewleta Sûrî 13 sal e di aloziyek giran de ye. Sîstemê siyasî ê navendî ê dewlet netew piştî 50 salî 60 salî ji rêvebiriya vî metodê siyasetê xetimî. Xetimî. Destûrê Sûriya Komara Sûrî û dûr bû Komara Sûrî a Erebî û di ser bingeha destûra 48 49 sala 1949 û 52 û şekliyat dihatin guhertin tedîlên besît naveroka wê destûrê ew dima. Yani piştî heftê salî destûrê netew dewlet têk çû. Gela û civakê heqê xwe tê nedî. Destûra hebû bû kelem li pêş li pêşketinên civaka Sûrî de. Bêjî alî siyasî ve Alî siyasî û alî hiqûqî. Di destûrê ku dewleta Sûrî heyî 49 52 73 2012 ev destûra Sûrî destûreke hişk e ne nerm e. Ji pêşketinan re nevekiriye. Mafê gela tê tine. Na mafê pêkhatiya tê tine. Fecbûyî wilo. Eva bikî eva xalekî herî lawaz bû di destûra Sûrî de. Bû sebeb, bû sebeb ji alî civakî û ji alî aborî û ji alî siyasî ji alî hiqûqî ve her kesê got ji pêkhatiyên civaka Sûriyê her kesî serê xwe rakir û û û tekoşînek mezin da meşandin bi bedelên giran ku her kes dawa mafê xwe dike. Va 70 sal, 65 sal ev destûr mafê gelê Kurd tê tune bû. Kurd mehrûm bûn ji. Di heqê xwe nî ê mafê destûrî, ê siyasî, ê civakî, ê ziman, ê folklor, ê turas, ê kelepor mehrûm bûn. Gelê Siryanî mehrûm bûn. Gelê Turkumen mehrûm bû. Gelê Ermen Siryan mehrûm bûn. Em ê ser wê mijar ew mijar pirseke wê cuda heye. Li ser mafên netewa Kurd û her wisa jî netewa Suryan û Aşûrî. Lê pirs ew e gelo Wê girêbesta civakî bandora xwe li pêkhateyên yan li civaka Sûrî bike weke em bibêjin îro li Swêdeyê tevgerek û bizaveke heye. Gelo wê bandora wê li ser wê yekê hebe li ser. Tamam. Spas ji bo pirsa we. Ji xwe ev pirs û bersev çareseriya Pirsgirêkên aloziya Sûrî ê bingehîn in. Dewleta Sûrî 6 salî vir de di aloziyek bingehîn de jiyan dike. Dewleta merkezî a navendî aliyê sultewiyetê aliyê dewlet netew de civak hêsîr girt. Mafê gela pên binpê kir. Şoreşê gor Sûrî rabû va bû 13 sal. Şoreşên Rojhilata Navîn radibe. Modela demokratîzma civaka azad ev proje û ev girêbesta civakê alternatîfê û bedîlê ji hemû rengê nîzamê siyasî ê ser Sûrî derbas bûne ê navendî û menatiqên ê mentiqê ê dîtir ji bakur û rojavayî Sûrî. Mentiqê me mentiqê bakur û rojhilatê Sûrî Di rêveberiya xweser de, di girêbesta wênî hevpeymana civakî de modelek en şaristanî ye, en siyasî ya pêşketî ye, en civaka azad e, en gelê wê pêk tê ku bersevê ji nexweşiyê Sûrî ê 70 salî re. Tê wê wateyê. Tê wê wateyê wê tesîr û bandorên mezin li ser civaka Sûrî li alî başûrî Sûrî, Siwêda, Der'a, Navenda Sûrî, Himus, Hema, alî Rojavayî Sûrî, Tartûs, Laziqiye wê pir be û ana dengvedana dengvedana û bandora siyasî însanî civakî wek ji bo demokratîzkirina civaka Sûrî gelek deng tên me, dengê wan tên me ji van herêmên dîtir ê Sûrî de ku nimûna me belkî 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 temaşevanek pirsekê bikî. Belkî temaşevan pirsekê bikî. Dibêjê ev gotin wê rast bê, wê serrerast bê dema ku em nimûneyekî ji civaka Sûrî re pêşkêş bikin. Rast e. Gelo ev nimûneya ha tenê di aliyê bîrdozî, nazarî de bê yan jî di aliyê pratîkî de bê? Ev girêdayî gelek sebeba. Gelek gelek xala pêv girêdayî ne ku heta bi ser keve. Yek em ji xwe em bawer in Hevpeymana civakiya ku 15 roj li herême me îlan bû û eşkere bû, mafê her kesî tê de ye, parastiye. Û her kes di pratîkê de jî beşdarî vê rêvebiriya xweser e. Him ji aliyê rêvebiriya a aliyê dadmendiyê û him ji aliyê zagonsaziyê û him jî a ji rêvebiriyê û tenfîzî de. Her kes cê xwe pratîk me tê dibîne. Fe gelê Kurd Gelê Ereb, gelê Siryan Aşûr, gelê Ermen, gelê Turkmen, gelê Şîşan, xwediyê baweriyên Îslamê, xwediyê baweriyên Xrîstiyan, xwediyê Kurdê baweriya Êzîdî Zerdeştî, ev hemû, hemû xwediyê çanda û zimana û renge dîroka her kes cê xwe tê digirtiye û mafê xwe bi destê xwe nivîsandiye. Nimûna pêşketiye Ji tevaya Sûriya pêşerojê re. Ez ê werim bata mamosta em ê tenê vê vê mijarê bêhtirîn jî zengîn bikin ji bo xatirê temaşa. Mamosta aniha di di madda hevdehan de ji xwe ya ya girêbesta civakî tê de dibêje ku rêveberiya xweser mafên gelê Suryan û Aşûr dabîn dike. Û wê ew bingeha wê a dîrokî a resen wê biparêze ji guharînên ku Ger çê bibin yanî. Em bêjin wek belkî ana temaşevan bibêjin ka ev evaya çi mirov dikare çawa şirove bike. Jixwe mada key mada şêst û siya. Di heman hevpeymana civakî de dibêje dibê dema gel gelek wek gelê Siryanî gelê Siryanî gelekî kevn e. Wek gelê Kurd ew ji mentiqê de gelekî kevn e. Her wiha em em nebêjin Siryanî tenê. Yanî em bêjin Ermenî hene, em bêjin mafê gelên dijî me hîfazê karibin ser bike. Ji xwe yanî wek hev vê hevpeymana civakî ekidan li ser mafê gelê Siryan Aşûr. Gelê Siryan Aşûr ana em bêjin li ser erdê gelo mana wana li ser li ser xaka wan. Dihêlê ki bi rastî jî ew mafê ki vê destûra nû de, vê hevpeymana civakî a nû de gihatî parastin karin li ser erdê yanî bicî bikin. A gelekî wextekî bi ber Ewropa diçe. Gelekî ji 2000 berî 2011 em tev dizanin kîjan kolanê Qamişlê bigeriyan tê Siryanî bî te Siryanî didîtin, te Ermen didîtin, te Kasolîk, te her kes didît. Ana ji 2011 vir de bi sebeba xetera terorê bi rastî ji gişa warê xwe hişt û Em dijim ev ne pirsgeka ya gelê Asiriyan tenê birkî miletê Kurd jî û miletê Ereb jî. Miletê Ereb û miletê Kurd jî bes ema ne di wê asta ew asta gelê Siryanî ji berêv di koçber bû. Yanî çima li Siryaniyan til derî wê xitiyarek ji ter derkeve. A ji ber vê yekê yanî hevpeymana civakî dixwaze mafê vana biparêze di riya tewafiqê re. Yanî wek gelek gelek miqabilî gelekî miqabilî gelê Kurd miqabilî gelê Ereb bi tewafiqê di navbêna van pêkhatiya de hiqûqê van kesa bê parastin. û her wiha texyira demografî jî em bêjin em nebêjin texyira demografî çê dibe. Wextê yekî Siryanî ana ji Qamişlo em bêjin derkeve ew ji deverek di derkeve. Wê ekîd mala wî yani ev bêjin ev guherîna demografî belkî miletê Kurd xwe jî di wê qonaxê re derbas bû ku dema mirov ji cû warê xwe bar dike û yekî beyanî tê ji cû warê te dideynê û tê dom dike û bi nifş li du hevdan çê dibin. Ji xwe ev guhertina demografî bi zanebûn çê dibe. Bê şer çê dibe. Ji ber xwe çê dibe. Wextê yanî Dora me em dorpêçkirî ne. Bi rastî jî em dorpêçkirî ne. Û astengî em astengiyar derbas dibin ev 13 salê me em astengiyar derbas dibin û her wiha berê jî wek gelê mintîqê û şuûbê mintîqê bi rastî jî wek ana mamoste got destûra Sûrî di mafê wan neparastin neparastî. Mamoste eva te nabînê ku mebesta rêveberiya xweser jî ew bû ku ji cîhanê re ji cîhana demokratî re û ji cîhana erebî re jî dê xuyakirin ku em wek rêveberiya xweser li vê herêmê Hevqas em cografîk biçûk de ne lê li cem me nirxê netewan çiqa biçûk bê nirxê wan li cem wa heye. Ku mafê siyasî û mafê çandeyî. Bi rastî jî mebesta wana ji vê hevpeymanê hevpeyman ne demkî ye. Yanî mumkin e ana mesela Sûrî çareser nebe deh salî din jî. Em mecbûr in wek wek îdara zatî meselen li ser vê hevpeymanê bimeşin. Ji ber vêna xwest ki hiqûqê her kesî tê parastî be çi qasî kêm bin netewin kem tên hesêb yanî. Ji ber vê yekê yanî hiqûqê van kesa wek Siryan em bêjin di hevpeymana civakî de bi rastî jî wek xalên sereke tê hatin parastin û mebde tewafuq yanî di navbêna gel û pêkhatiyê Belkî eva mebdeyê herî rast e jî ji demokratê de jî bêhtir mebde tewafuq û lihevkirinê. Bi rastî jî wextê gel hevkirinek hebe û xwe Siryan bi xwe erê kir erê kirbin û bi rastî jî erê kirin yanî wextê dema ke teswîdê de erê kirin ser va qewanîna. Wextê ku wan bi xwe erê kirin bi mana tu qebûlek heye. Ev qebûlaya jî wê bihêle bi rastî jî bibe sebebek îca cîhan Em bêjin alem bifikirin şibh îtîrafkê ew îtîrafekê bi îdara zatî bê kirin û bi taybet yanî ev guhartinê dawî çê dibin. Aliyê siyasî ve mabesta. Ez bêjim wê yanî guhartin çê. Mamoste Kawa anha me anî me got em wek rêveberiya xwe ser em ê nimûneyekê pêşkêş bikin ji civaka Sûrî re û hem jî ji derve jî ji Ewropa re jî. û ji dewletê herêmî jî ku em îro rêveberiyeke di vê herêma biçûk de em nirxê herê netewan kêm netewan pir li cema heye. Ber wisa jî maf dane hemû netewan. Lê em dixwazin ana belkî yek temaşevan pirs bike gelo di aliyê xizmetguzarî de di aliyê xizmeta vê gelî de Car dî jî wê rêveberiya xwe ser pêngavna meztir biavêjî ku di aliyê xizmetê de, xizmetguzariya gel de wê nimûneyek bê ji civaka Sûrî re. Jixwe hêlê siyasî û hiqûqî ji îlankirina hevpeymana civakî re hat nirxandin û rastî me re çi qeysî hîn naveroka wê kwîr bibe û bide danasîn ji raya giştî û ji hemû mileta û pêkhatiya re me re nagihê binê wê pir zengîn e pir dewlemend e. Lê ji bo pirsa we ji aliyê nimûne be ji bo tevayî civaka Sûrî û herêmê û nimûnek pêşketî ji ji raya giştî a cîhanê re rast e. Weko naveroka wê peyama siyasî, peyama hiqûqî tê zengîn e û her kes, her miletî, her olî, her baweriya, her kêmnetewa û her netewa mafê xwe tê dîtine û tê di beşdar bûne û bi destê xwe nivîsandine. Û pratîk min jî rê di vê cê rêvebirkirina û cîbicîkirina bendê vê hevpeymana civakî de ne. Lê ji aliyê hundirîn ve rastî xizmetguzarî, pêkanîn, beşdarbûn, perwerde ev aya hîn lewaziyê me hene. Hîn qelstî hene. Civaka me hîn neketiyî tam wê baweriyê de got ji aliyê siyasî û qanûnî û hiqûqî û destûrî ve û aliyê leşkerî ve em pir pêş diçûne. Me gav avêtine. Girêbesta civakî gelo pêngav in wisa em bibêjin wek amûr in, edewat in danîne ji bo xatirê pêşxistina vê civakê. Mana pêşxistina civakê ji aliyê aborî ve ye û ji aliyê siyasî ve ye û hem jî ji aliyê bîî ve jî em bêjin di aliyê avahiyan de, di aliyê şînkaya gundan de. Şaristaniyê de yani. Rast e. Hin xalên sereke ê hevpeymana civakî heye li ser aboriya civakî. المجتمع الديمقراطي والاقتصاد المجتمعي. اقتصاد المجتمع هي مصطلحekî nû ye, yekî nû ye. Ne ku cihazê dewletê wê muwazenakê çêke û her muhafazak û her herêmek wê mîzaniya wê bide û lê xerc bike. Ne tersî vê yayî, eksî vê yayî. Aboriya civakî saman û sererd û binerd û rêvebirkirina wê herêmê ji wan sermayê ê wî gelî ê wan mileta diva ku li civakê gişî vegere. Yanî îmkanatê wê herêmê divê ji civakê gişî re be. Ev berê tune bû. Ev felsefak nû di aliyê ekonomiya civakî de. Serewatê me û xeyratê me li ê Bakur û Rojhilatê Sûrî zengîn in. Yanî kaniya zengînbûnya Sûriyê. Em bipirsin em wan imkanata, wan xêrata, wan ser erd û bin erd û ser sînora û gumrik û risûm û ser erd û bin erd û petrol û gaz û genim û av û erd û erda têr em pêk tînin bi temamî wek em dixwazin ji gelê xwe re dibû xizmetguzarî ji her kesê ku rojava jiyan dibe piştî 10 sala 12 sala ji tengasiyê mezin yê ku Erê ji xwe mana ev pirs ev pirs wê kirin. Ana di aliyê siyasî bibora. Ana di aliyê siyasî de û di aliyê mafperwerî de ev e weke dibêjî alîkî pir zengîn e. Lê ew pirs tê kirin gelo peymana civakî girêbesta civakî sazîn yan ew berê sazîn hebûn ew saziya wê werine çalakkirin ji bo weke dibêjî hildana asta aborî a civakê û xizmetguzariya civakê. Rast e. Komîta civakî heye. Komîta a aborî heye. Ev komîta aborî bi bi rêvebirina a cîbicîkirin, sulta tenfîzî girêdayî û di bin çavdêriya Meclisa Gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî ya ku çê dibe wek îrada giştî a gelayî parlamentoyê. Birê jî ev komîte ev lijan hebûn. Rast e bes ne çalak bûn. Ne çalak bûn. Êdî miletê me Gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî hêjayî piştî deh 12 sala ji zehmetî û ji xwîndayînê û ji parastinê û û berxwedanê hêjayî got xizmetguzarî lê vegerin. Yanî ji alî şaristanî ve, ji alî xizmetê, ji aliyê jiyanê, ji alî amûrên sereke ê jiyanê divê dabîn bibije. Belê, mamoste Refîq. Ji bo bibûrîne, ji bo wî got di hevpeymana civakî de ev xal giranî hat dayîn jê berî 15 roja dewleta Tirkî dewleta Tirkî êrîşên hovane bi teyarê pêşketî bi museyeratê xwe anîn ser herêmên me û li ku xist li zengîniya me xist. Li cihê kargehên petrolê, neftê, gazê, kehrebê, avê û hetanî. Ê sivîla xist, meşrûê xedemî xist, ê heyewî xist, nexweşxana xist, li cê çêkirina oksîcîna nexweşa xist û li cê şûştina gurçka xist û li ekonomiya me xist, li cê xizmetguzariyê xist. Ev çi mana wê yê? Ev berseva dijmin bû li ser peymana civakî ya ku bêtir giranî da xizmetguzariyê gel û civaka pêşkevê alî aborî de. Dixwazin yani aboriya me xist xwest go programê menî civakê bisekinîne. Xidmetguzariya sînordar bike. Pejgorî bêna gelê me jî gelê me jî bersev da xwedî li girabesta hevpeymana civakî derket û xwedî li berxwe li imkanatê xwe û destkeftiyê xwe destkeftiyê deh sala derket û bersev da dijmin ji dêrikê bigir heya bigihê min biçe. Belê mamosta, bi rastî jî ji xwe rolek pir mezin heye di aliyê dewleta dewleta Tirkiyê a dagirker ku dixwaze lawaziyan bêhtir meztir bike û ji aliyê van êrîşan de. Mamosta pirsek hiqûqî ye lê wek mirovekî ragihêner, mirovê ragihêner pêwîstiya wî bi her tiştî heye. Anha em bibêjin wek peymana civakî wê baweriya te de wê bandora wê nake Li ser kar û xebata dadgehên Bakur Rojhilatê Sûrî hebe. Ji xwe em ê ji bendê talî ji mada talî bilişin 134 dibêje yanî di wê bendê dibêje di wê madê dibêje dibê piştî musadeqe li ser hatî kirin ser ser hevpeymana civakî hatî girtin nafize. Ka aliyatî wê. Ma ne divê wextê mirov tişkî bike nafiz, divê te xwe jêr hazir kiribe, te xwe amade kiribe, te xwe hazirî kiribe. Heta Divê edawetê neke, amûrê amade bin. Heta têxi pratîkê de. Divê de xaseten bi taybet girêdayî mehakemê me ve. Guhertinek ji asasê wê cêr divê. Kesên pispor, kesên bi rastî jî yanî gava de em axivîn li ser qudata em bêjin. Yani ême hîn nexericînî bîkûn hîn hîn cam'a xelas nekirine hîna kê nexericînî dibin qudat gelo ev qadî tê bê çi zane? Û qudat ne hiqûqî ne jî. Yani mamoste Kawa jî zanê em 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 ê ser ev pirsgirêkin mezin dixuliqînin di mecalê qedayî de. Xalek jî heye madak jî heye dibe istiqlaliyet el qeda. Yani qeda divê cuda be divê hakim li ser tune be divê kesek tedexulê tê neke ji ber ku bi rastî ji wextê tu li veger li dewleta ge silkê qedayî tê de em bêjin sulta qedayî divê musteqil erê divê musteqil be gine musteqil be tu nikar tişkî bi rastî jî li gor em dibihîzin wek li gor em dibihîzin û belkî hûn jî hûn ji xwe hiqûqnas in yanî tiştê di mehakimê dibin mehakimê dibin carna jê li ser merîx nabin. Yani qediyen qediyan hin karin bi celsakê dibê helkirin tê ecilandin mafê xelkê tê xwarin alem gelek nerazîbûna xwe silkê qedayî dikin. Yani her du sala jî tê guhertin jî bes ema ew guhertinana cî bi cî nabin. Ji ber vê yekê û ji bo gimero bixwaze bi rastî jî di mecalê hiqûqî de gimero bi rastî mafê xelkê bi cî bîn û mafê xelkê bide wana divê guhertinin ji bingehê de di silkê menê qedayî çêbûn di mehakimê me çêbibin. Ji parêzera bigir heta tu qadîr derkeve, tu di mehakimê tenfîzî derkeve, tu di mehakimê em bêjin ê îçtîmaî derkeve, yanî heta muhamî parêzera. Yekîtiya parêzera bi rastî ji wan mosteka we jî li ser e. Yekîtiya parêzera çi nabe ku yek derbasî bê ku hiqûq ne îcaza hiqûq ne pê re bê. Ev ya weke dibêjî iştigalî ser tune. Lê em beraqa îcaza hiqûq be. Bera îcazê fil hiqûq bes divê xibret jî hebe. Yani ne maqûl yekî ne sal ana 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 sîstema parêzeran yekîtiya parêzeran divê ku wek a dewletê û a hemû dewletê alemî jî divê parêzer du sala rahîneyê rê bike perwerdeyê bike ta ku bê parêzer. Cima navê parêzer. Ta ku divê nahiyê dizanim mero divê mero çilo bike mamoste. Mahsûbiyat divê ji holê rabin. Mahsûbiyat û wasite baş mamoste. Kêmayî kêmayî ana gota gotin. Gelo wek peymana civakî jê re çi amade kiriye da ku mualeca ve ve ev tiştî ev pirsgirîkê yan çareser bibe? Mamoste di mewadê xwe digotiye bes ema di warê emelî de di warê emelî de wê çi bê kirin ne ez zanim û ne tu zanim û kes ji me nizane. Gelo bi rastî jî wê xweşik li ser bê sekinandin wek hêviyê me tê de. Yanî tişkî em bêjin xelat îro gilvêdekê Yani em bêjin xelkê deverê nizanin bê hevpeymana civakî çi bê xalê wê çi bê wê çawa bike wê çilo bibe. Bi rastî jî wextê bi rast bi rastî ev xal û ev mewadê tê de hatine bên tebiqandin li ser erdil waqe wê tişkî gelkî baş be. Bes dema ge wek vê sîstema ana ge derbas dibe û her kes bi karê xwe re nebe û bi erkê xwe re nebe û bi rastî jî silkê qedayî ne istiqlaliya wî ne tune be bi rastî wê pirsgirêkên gelkî mezin çê bibin wê ji ana jî xerabtir be. Ji xwe qeda weke bêjî ew mirêka civakê. Bengeha bengeha civakê. Belê. Belê mamoste Kawa nizanim bi îtîbar hat ser mesela muhamîn û parêzera û tu dixwazî tiştekî bibêjî? Rast e ez ê bi kinayî bêjim. Hevpeymana civakî hacetek bû çêbû. Heme pêk hatiya hacet dît ku bên ba hev û binivîsînin û erê bikin. Ji bo wekheviya mafê Erê mamoste eva eva elî siyasî de. Giştî de. Eva ez têm ser. Wego mafê gela, mafê pêkhatiya, mafê ola, mafê xwedî baweriya ku her kesî mafê xwe cî bi cî kir di vê hevpeymana civakî de yê gelê Sûrî û gelên Bakur û Rojhilatî Sûriyê wek giştî wek wek yanî grûpên girseyî civak her kes mafê xwe wek hev tê di nivîsand û misoger dike. Wek hevalê min jî got Aliyê pêkanîna edaletê, heq, qanûn, serdadgeha evaya îca dimîne mafê însan û qanûn. Mafê însan û qanûn di warê edaletê pêkanîna wê de di dadgehê heyî li herêma me herêma me. Eva herî giring e. Aliyê siyasî giringtir e, pêwîsttir e. Girêbesta civakî, hevpeymana civakî tekez kiriye li ser mafê mirov û mafê wî û milkiya wî û azadiya wî û heqê jiyana wî parastî be li gorî xalên vê hevpeymaniyê. Belê. Û girêdayê bi lîsteyên mafê mirova ê gerdûnî, prensîbên gerdûnî ê mafê mirova girêdayî pê pê ve. Û ev jî bes pêkanînê de em wek gelê Rojhilata Navîn, wek gelên Sûriyê, wek gelên herêmê ev pirsgirêke ê rojane ne, ê bingehîn in, ê saziya qada edaletê ne. Gelo qada edaletê ne. Yekîtiya parêzeran wê alîkar bê mana em ne em hemû ne ev jin ser ser milê rêveberiya xweser jî mana divê saziyên rêveberî pêrê alîkar bin ma. Anha em bêjin wek saziya parêzeran wek tî jî berpirsekî tê de. Gelo saziya Yekîtiya Parêzeran ta kîja radeyê alîkara bi rêveberiya xweser re bo pêkanîna van xalên ku niha mamoste jî gotin di aliyê dadwerî de. Rast. Hevalo dadmendî û zag û sulta a qeda mehkeme ne serbixwe be ji xwe edalet çêk nabe. Ev ya mafekî gerdûnî. Rola rola parêzer rola parêzer tê tune. Divê serbixwe be. Wego wego qeda xwe serbixwe dibîne li hember rêvebiriyê ê tenfîzî û ê teşrîî di hundirê xwe de jî pirsgirêkê wê hene. Pirsgirêkê ê qeda hene. Em tev zanin fuqehayê hiqûqê dibên çi? Dibên çi? Dibê baskê edaletê di don e. Yek parêzer e û yek dadmend e. Yek mihamî ye û yek qadî ye. Yanî wek ku qeda li hember sulûtatê din xwe diparêz û serxwebûna xwe diparêze. Em jî di hundirê nava qeda de ku parêzer û dadmend, mihamî û qadî bi hev re ne alîkar bin, hevdû nekemilînin, em dimînin çengekî, em dimînin baskekî. Baskê parêzera bi xwe jî ne sist e. Gerek ne parêzer bêje. Mana divê em ji ser xwe jî bibêjin. Rast e, rast e. Rastî Yekîtiya Parêzera li herêma Cezîrê em wek endamê wê û damezrênerê wê 2013 14 heya ana me ciyê tê girtiyê hemû endamê me nîkevin û ana ê nû jî ê nû jî di perwerdê civakê, perwerdê siyasî, perwerdê ê rêvebirkirinê, ê mûdêla rêvebiriya xweser piranî derbas dibin û û rol ji wan tê vekirin ku alîkar bin bi dadmen re, bi qeda re, bi qadiya re. Mamosta enha biborim. Ji bo pêş keve. Ena rêvebiriya xweser, rêvebiriya xweser. Gaznê milet gelek hene di vê noqtê de. Mamosta ena rêvebiriya xweser her saziyek rêveberiyê kî parêzer pê re ye. Rast. Te got erê. Aha. Ji bo çi ye? Mane divê ku rola parêzer qanûnê be. Parêzer. Gelo çavdêrekî qanûnê be. Gelo ew parêzer di wê saziyê de rola yê heye? Di wan saziyê rêveberiya xweser de gerek hebe. Gerek hebe. Gerek hebe. Yani her her sazîkê musteşarê xwe nî hiqûqî wek parêzer danî kêleka xwe. Diva ku şêwirmendiyê bike, qanûnê bişerhîne û qerarê îdarî serrast bike û û û mafê şer'iyeta qanûnî bide wê saziyê, di hundirê wê de û têkiliyê wê bi saziyê de. Em gihane wê baweriyê pêkanîna peymana civakî bêhtirîn ser milê saziyan e. Rêveberiya xweser ma wê mana rêveberiya xweser ev sazî ne. Divê ev sazî. Kam her cema Mustafa Refîq çi dixwazî dibêjî? Zane yanî wek me got rol. Yanî ana te te qala hevgirtina mihamiya kir. Çi rola wê heyî li ser silkê qedayî? Gerek rola wê hebe. Bes rola wê çilo tê tê tefîl bike. Divê tu hamişekî ji herriyê ji azadiyê tu bidî vî mihamî û kesek di ser tin nebe destê xwe li pê bi ho tu çima wilo tu çima wilo tu çima evaya dibe eqeba insanê parêzer jî biherik divê tiştek hebe yani divê mesela lijnak am em bêjin wek ji mihamiya hebe herriyetek kamil pê re be insanê xelata kir ji va parêzera ya mesela qediya girt heta bi tewhîda qediya gerek lestak derkeve qediya ev qediya bol qasî ev qediya bol qasî çênabit wereqakê zêde bistîne Yani Ana qanûn qanûn heye cem yekîtiya parêzeran gotiye divê mesela danîne enu ev qedayê cezayî wisa bin qedayê bedenî wilo bin lê gelek bi icbar dawî gelek furo ewa hene nikarê her qediyekê bêjî qas tanî jî hinek xwe ra herî girin ku baş e ew jî rexne xwe kir. Rast e em Mamosta pirseke berê ji bo xatirê em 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 mamosta bibora ji bo dem nema em ê bi rastî jî anha ser madda şazdeha a peymana civakî tê didaniye ku mafê Kurda ê siyasî û aborî û civakî wê rêveberiya xwe ser dabîn bike û ew guharînên demografî jî wê bigire. Ka mirov dikare çawa wisa vê vê madeyê wisa şirove bike, şirovekê bidî de. Tamam. Wek me got hevpeymana civakî peyameke siyasî ye û peyameke qanûnî ye. Ev dibe naveroka destûr. Got mafê her mileta û her gela û her kêm netewa û her kêm ola tê di misoger dibe û pêk tê. Ji ber ku dewleta Sûrî de dewleta Sûrî ya got 47 de hatî damezrandin yanî emrê wê 75 sal e 75 sal e. Di van 75 sal ya destûra gol Sûrî hatî dayîn Kurda înkar dike. Gelê Kurd qebûl nake. Wücûda wî qebûl nake. Erda Sûrî perçak ji erda welatê Ereba dibîne ji muhît heta Xelîc û dibe Kurd mêvan in. Û pêkhatiyê din, gelê din, miletê din ê tir tev mêvan in. Li ser erda Ereb Erebî got Sûriya perçak ji Yekitiya Ereba û welatê Ereba ye. Destûra Sûrî 75 sal ev e. Gava gelê Kurd bi tekoşîna dirêj a 70 salî Tekoşînek dirêj hatî, bedelên mezin hatin dayîn, şehîdin pir hatin danîn 70 salî de. Lê gelê Kurd tim ji bo misogerkirina gelê xwe, mafê xwe wek miletekî ê demokratîk derbasî destûra Sûriye bibe, got Sûrî di wê xalê de kelemê li pêşiya demokratîzma Sûrî ve bê rakirin û li civaka xwe vegere û hemû gela bi çavê wekhev bibîne. Gava ev tune bû, şoreş çêbûn. Tekoşînek dirêj çêbû. Şoreşa Rojava, şoreşa me Rojava hemû aliyê xwe ve peyamek siyasî, peyamek hiqûqî ye. Modela rêvebiriya xweser û ev hevpeymana civakî gotê di nimûna gelek şaristaniyê û gelkî wek hevê ji bo hemû pêkhata û hemû mileta. Di serî de wek Kurdekî, wek parêzerekî ez serbilind im ku gelê Kurd piştî 60 salî, 70 salî salên tekoşîna dirêj û bedelên pir dirêj û pir giran û di van 10 salê dawî de 10,000 şehîd, 15,000 şehîd, 20,000 birîndar bi fedekariyek mezin ku ev name, ev girêbest, ev destûr, ev hevpeymana civakî ku ser destê Kurda çêbû û di salên dawî de bi hevalbendên wê hemû pêkhatiyên birayê menî Ereb, birayê menî Siryan, Aşûr Kildan, birayê menî Ermen, birayê menî Tirkuman, birayê menî Şerkez, birayê menî Kurdê Êzîdî, birayê însanê me yî birayê ê Xiristiyan ê Fileh û çi xwediyê kesê xwedî bawerî evana tev dibin sîwana vê hevpeymana civakî de mafê xwe dîtin. Ev jî serbilindayek mezin ji gelê Kurd re ye. Mafê esasî ê gela, ê demokratîk, ê Kurda, ê Siryana. Di vê hevpeymana civakî hatiyî erêkirin, hatiyî misogerekirin ji alî siyasî ve. Ji ber ku ji ber ku gelê Ereb, gelê Ereb, birayê me nê Ereb di Sûrî de ev 75 sal e mafê wan î siyasî netewî parastiye. Parastiye. Ala wan, zimanê wan, dewleta wan, rengê wan, her tişt dîroka wan parastiye. Çanda wan parastiye. Ema ê Kurd ê Siryanî tune bû. Belê. Ne parastî bû. Fe ev hevpeymana civakî wek xalên netewî ê sereke û dûr jî ji miletê kêmnetew jî re piştî Kurda û Siryaniya, Ermen, Ermen, birayê me Tirkuman, birayê me Şerkez, birayê me Şîşan, ev jî ji mafê wan ziman û taybetmendiyê xwe yê dîrokî biparêzin û di vê hevpeymana civakî hebe. Em dixwazin ev hevpeymana civakî Got pêk tê pêk anînê de 10 sal, 15 sal, 20 sal got tevaya Sûrî himbêz bike. Ji bo wilo em dibin nimûne ji destûra Sûriya demokratîk a nenavendî a nenavendî. Ev nameyeke ji cîhanê tevî re ku ev rêveberiya xweser ne a Kurda tenê ye û ne a Sûriya hemû pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê û mafê hemûya tê de parastin. Weşter zêde bikim jî ser di tiştê berçav berbiçav. Daiş pênc sala şeş sala Sûriya û li Iraqê rabû rengek tenê bû rengê reş rengê İslama sinne a radîkal. Ji bilî wê yek millet, yek netew, yek civak, yek ol tune. Serê gişa jêr kir berra wan da. Ev meşrûê İslama teterruf radîkal hebû li Sûrî û Iraqê. Piştevaniya dewleta dewleta Tirk dewleta Ser destê xweşmêr û egîdê Kurda şikest. Ev yek. Dijî şaristaniya mirovantiyê ye. Aliyê din herêmên Bakur û Rojavayî Sûrî Cebhet Nesre heye, Îtîlaf Wetenî Muarada Sûrî heye, evana kî ne? Naveroka civaka wê kî ne? Çi peyama siyasî dide? Çi alternatîfê temsîl dike ji sulta Sûrî a beyrê a heyî? Ew jî Îslama Sinnî ye, girêdayî dewletê Xelîc, dewleta Tirkî, wan pêk tînin wek amûr, bi wan dilîzin. Ew jî rûkê din ji DAIŞ. Rûkê ji dîtirê ew waya temsîla civaka Sûrî giştî nake. Aliyê dîtir li ba nîzam, li ba rejîmê, dewleta netew, yek milet, Yek al, yek destûr, ji ereba pê ve keskî dîtir mafê gela tune bû 70 salî Sûrî ve, ew jî ne bersev bû ji pêk ji pêketiya û ji azadiya civaka Sûrî re. Ji bo wilo meşrûê me alternatîv bû. Belê, dem nema bibora mamosta Refîq Erem bêjin ji aliyê peymana civakî ji aliyekî felsefî ve mirov bibêje. Gelo ew peymana civakî dikarîbû li gor hemû daxwazên pêkhat û rojhilatê pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk bînî û tê de binivîsînî û hem jî nerîna wê felsefî. Ji xwe yani em bêjin hevpeymana civakî ji xwe îtîmadî ser mebdaa û demokratiyê dike felsefiyen. Yani felsefa Rêber Apo ji xwe a sereke ye di hevpeymana civakî de ji ber ku ew hevpeymana civakî em bêjin îtîmadê li ser biratiya gela dike, ser em bêjin teayişa muşterek dike, li ser hiqûqê hemû kesî parastî bi qebûlkirin, pejirandin. Taban. Kesî nahemişîne. Di nav xwe de hemû kesî digire. Ji ber vê yekê yanî ev wek hevpeymana civakî bi rastî jî ku xweşik li ser binûdê wêna bisekine û li ser xalê wêna bisekine felsefa li ser ev hevpeymana civakî ava bûye ku xweşik bisekine bi rastî wê tişkî gelkî goncaw be û baş bi ji bo tevahiya em bêjin gelê Rojhilat û Bakurê Sûriyê û Sûriyê jî bi şekil am yanî em bêjin û wê bibe wek nimûneyek yani wê bibe wek nimûneyek ji bo ke çareserîk ji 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 ezma Sûrî jê bê dîtin. Yani ev hevpeymana civakî ne wek xel dixeyilîn dibe walla meşrûekî înfîsalî ye û meşrûekî kurdî sirf e. Yani em heta ana roja roja ana em dibêjin wek Em bêjin mizela siyasî jî û wek îdara zatî jî em tim dibêjin em ne perçebûrê ne em bi yekîtiya xelka Sûrî re ne em bi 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 azadiya gelê Sûrî re ne em bi bi yanî çi tiştê nih û guncaw û baş hebe ji bo gelê Sûrî û em bi hella bi hella pirsgirêka çareserkirina Sûrî a aştiyana re ne û em bi destûrek Sûrînî nih ku hemû kesî himêz bike û hemû kesî mafê hemû kesî tê parastî be. Rastiya hevpeymana civakî ev e. Îca wek me got xalên bê tetbîqkirin. Bê tetbîqkirin bi rastî jî wê tişkî gelkî baş bi. Li gor li gor pêkan e, li gor imkaniyetê rêveberiyê. Taban taban em jî tiştên hene karin bi. Rastî ana ana pirsgirêk pirsgirêkê a a herêmî jî ana û dewleta dagirker a Tirkiyê yanî weke bibêjî her serê xwe radike rêveberiya xwe ser teyî careke dî jî derbeyên êrîşên asmanî Em hêvî ne ku sala 2024 an salek aştiyane bê û rêveberiya xweser bibe wek nimûneyek ji hemû pêkhateyên Sûriyê re û civaka Sûrî de û çareserkirina pirsgirêka Sûrî de. Berê mamosta bi rastî dim nema biborin. Mamosta Refîq Brahîm nivîskar û rojnamevan ez gelekî dilxweş bûm beşdariya te di vê xelekê de. Em jî spasiya we dikin û spasiya bernama we dikin û spasiya hemû karmendê we dikin û serkeftinê ji we dixwazin. Spas. Mamosta û parêzer Kawa Fatimê gelek spas ji bo beşdariya te jî û em gelekî spasiya te dikin ku te ji bajarê Hesekê te xwe vewestand ji bo te di vê xelekê de beşdar bibî. Ne poşman in em dengê mafdariyê û siyasî gelê herêmê bigihînin miletê xwe û dengvedana wê bigihê her kesî. Bes rastî me nuqtak ji bîr kir û ji hêla me teva hevpeymana civakî hevpeymaneke hiqûqê ye. Hiqûqa her kesî ye. Lê hiqûqa a ku 70 salî li Sûrî windayî keteyî a mafê jinê. Mafê jinê li ser vêya pir hatî sekinandin û mafê civakê û mafê ekolojî. Mafê jinê parastiye. Belê. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawayî imkan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêhvane din bimînin di xêr û xweşiyê de.